بانگا آزادی گر ناس ایران دستان بدن هەv ئێریش بکن سەر دژمن ڕۆژ و شەv ببن یەک پەرچە پۆڵاد و هاسن بپەرچقێنن خوین ڕێژ و دژمن بخن بن قادێ شاه و کورتێلخوەر گوهمەدن شاپور گوهمەدن لەشکەر دژمنێ ملەت دۆستێ ئیمپێریال ji dijmin re ew tim dost û heval serê wan tevan bixin bin lingan êriş bikin wan rengê pilingan ji hev nekevin zinhar e zinhar bi we xweş nebî dilê koledar êrîş e êrîş bi pêş de êrîş yek dest û yek dil zû saz bikin îş azadî xwaz bin tev welatperwer ji bo îrana mezin bikin şer îrana bilind îrana kevnar îrana kawe palê payedar dema we şikand dêwê ejdehaq şahê efyûnkêş serdarê savak rojhilat hemî dibî ronahî li her der dibî govend û şahî belkî ji nû ve vebin çavê kurd ji nav me bazdin xwîn xwar û zigurd zorkerên ser me faşîstê xwîn rêj hawîr bitirsin bibin ger û gêj vî barê giran ji ser me rakin em jî bi dengê bilind xweş bakin bijî îrana mirov perestî bijî Kurdistan bijî serbestî rojhilat hemî bibin dostê hev bi can û bi dil ne tenê bi dev bimrin koledar bimrî împeryal mirov tev bijîn serbest û heval bere tim bijîn Markis û Lênîn bêje metirse roj hat jigerxwîn